Navê min Silêman Alî Arab, endamê Desteya Rêveberiya PYD'ê û nûnerê PYD'ê li Başûrê Kurdistan û Iraqê. Yanî ji bo Yekîtiya Kurd yanî mijara yekîtiyê rojevekî esasî ya gelê Kurd e, hem di dîroka Kurdistanê de hem di hemû qonaxên giring ê Kurd û Kurdistan tê re derbas dibin û hemû gelên cîhanê. Yanî pêwîstî bi yekîtî û lihevhatinê heye ji bo peydakirina hêzekî li nav malê, ji bo topkirina hemû hêza, ji bo parastkirina destkeftiya. Ji bo wê li Rojavayê Kurdistanê piştî qonaxên giring yên berxwedanê derbas bûn û piştî ku li Rojavayê Kurdistanê destkeftiyên mezin hatine encamdan, Êdî Rojavayê Kurdistanê bû hêviyekî ji bo hemû gelê Kurd û xwedî projeyekî demokratîk ji bo Kurdistanê û ji bo Sûriyeyê û ji bo Rojhilata Navîn. Gulqasî çiqasî destkeftiyên me mezin bûn, çiqasî berxwedana me li beramberî DAIŞ'ê, li beramberî dagirkeriya dewleta Tirkiyê û serkeftinên ku hatinî encamdan, pêdivî bi yekîtiyê bêhtir kete rojeva gelê me de. Dijminê gelê Kurd jî her tim ji bo vê yekîtiyê çênebe, ji bo mala Kurd parçe parçe bibe, ji xwe xwestine çar parçe û gelek hêzê Kurdî jî ji hev du dizîne û siyasetekî taybet daye meşandin ku Kurd yekîtiya xwe nikaribin ava bikin yên zehmetiyê tê re bijîn. Ev hêlaya ku gelekî ew encamdana yekîtiyê zehmet bibe, têkoşîn jê re lazim be, hêzekî mezin jê re pêwîst be ku yekîtî çê bibe. Ji bo wê yanî ev demeke dirêj e yekîtî di rojeva me de ye. Hewldan jî pir hatine kirin yanî kenekê hewldan kirin, gelek hêzên civakî hewldan kirin. Berî niha dihok ku Hewlêr û Xwedîtî pir çêbûn ji bo ku ev nêzîkatî çêbibe. Di dema dawî de di navbera Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd û Encûmena Niştimanî Kurd de nêzîkatiyek bi serperiştiya hêzên navdewletî û bi taybet jî mubadera Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî derkete pêşiya me. Ev yekîtî niha di qonaxekî de pêş ketiye. Yanî li ser nerîna ji bo nerîna siyasî li beramber rejîmê, ji bo projeya heyî, ji bo çareseriyê, ji bo Sûriyeya nû, ji bo hêzên dîtir yên derve yanî wekî nerîna siyasî di astekî de hatina nêzîkî hevdu. Bêguman heger em ji dûr ve lê meyzînin ev yekîtî çawa ye yanî niha ew bi xwe nêzîkatiyekî di navbera du zihniyetên îdeolojî de ye. Yanî rêveberiya xwe ser yan jî em bêjin PYD yan jî em bêjin partiyek ku 25 partiyên ku bi hev dûr e. Xwedî projeyekî pişta xwe didine felsefa netewa demokratîk, ser zemînê destkeftiyên mezin hene, aliyê rêvebirî, aliyê perwerde, aliyê parastin. Di hemû mila de destkeftiyekî mezin heye. Aliyê dîtir jî temsîla zihniyeta netewperestiyekî. Yanî em ne ku em bêjin wela em şerê wê bikin, bi qasî ku rastiyek e ku ew nakê pişta xwe didine fikrê netewî. Di nava Rêveberiya Xweser de çareseriya netewî nayê qebûlkirin, pişta xwe di netewa demokratîk. Yanî di vir de mirov karê bêje û hinekî nêzîkî hevdu bûne. Li vir êrîşên dijmina jî wê li ser zêde bibin, dengên nerazîbûn jî wê derkevin û derketine jî ev na pêwîst e em rast wenakê bixwênine. Yanî niha yekîtiya me bêguman tefasîlê wê nake miletê me zanê ku pişta xwe didê Îtifaqa Duhokê, pêwîsta di aliyê rêvebirî, di aliyê asayîş, di aliyê pir aliyê ziraviyê wê nake hene pêwîsta nîqaş û guftûgo û îtîfaq li ser were kirin. Ev nake pir girîng e ku em zemînê wê nake dine çêkirin. Yanî Zemînê wê nake di nava gel de, her kes ji bo parastina van nirxa, her kes ji bo parastina civakê, her kes ji bo rêxistinkirina gel û civakê ev na bikerê dewrê de ye. Ev navê wê yekîtiya me bi hêz kiriye, ev navê wê hêlê ku yekîtiya me bi ser bikeve. Ji bo wê yekîtî wilo bi şîara û bi gotina tenê nabe yanî. Tekoşîn jê re lazim e. Ked, kar jê re lazim e. Wilo rehet rehet wê wê nikaribin zemînekî di nav milet de çêbikin ku pêş bikeve. Ji bo wê yanî pir tişt hene pêwîst em bi mantiqê wê nakê nêzîk bibin. Yanî heqîqet û rastiya wê nakê çi ye? Heger em bêjin mesela di terefê kurdî de ev demeke dirêj e, nêzî 10 sala ye, pir nakokiyên siyasî navbera wan de hebûn, pir êrîşên cuda cuda li beramberî hevdu hatine kirin. Yanî ne em bêjin êrîş jî, em bêjin yanî ne wek hev difikirîn. Nerînê wan a ji hevdu cuda bû. Baş e. Gelo em weke kî bikin niha baş e? Gelo em herne di nav îtîlafê yan jî em bêjin ev rêvebiriya hatî avakirin, rêvebiriya xwe ser hêzekî mezin e, gerek em wê mezin bikin. Yan jî ez ez dixwazim vê bêjim yanî hene kesê bi nerînekî cuda bû û PYD û hêzên ku partiyên ku di nava rêvebiriya xwe ser de bi nerînekî cuda bûn. Gelo em em bêhtir em destkeftiyê kîjan em biparêzin? Ev pir girîng e. Ez dixwazim li vir de ez wekî cudabûn jî bidime nîşandan. Niha beyannameyek derket û ev nêzîkatî hate ragihandin û pêvajoyekî dest pê kir. Raya giştî ya navdewletî hinek hêza piştgirî da, pir hêza jî qebûl nekir. Yanî taybet dewleta Tirkiyê mesela Çavuşoglu derket got, Ez çi kesê ku bi PYD re û vê rêvebiriyê re tifaq bike ew nakê jî dikeve armancê me de. Bala xwe didî yanî ene kesê heger bi rêvebiriyê bikeve nava rêvebiriyê de bi PYD re tifaq bike vê tifaqê birêve bide wê demê wê Tirkiye êrîşî wê bike wê bê armancê re. Bala xwe didî yanî ev hewldanên dijmin bêguman wê wê berdewam bin. Lê ez vê dixwazim bêjim yanî niha ene kesê nava îtîlafê de bû demeke dirêj. Gelek kesayetên ku nêzîkî ev kesê hebûn. Ez meselena Ereb bêjim yan jî derveyê Ereb e, Siryanî jî. Yan jî pêkhateyên Sûriyeyê. Heger em tam mil û zelal lê meyzênin, hemû kesên pêkhateyên ku nêzîkî Rêveberiya Xweser û yê ku nêzîkî Netewa Demokratîk, hemû wan piştgirî da û got ku ev yekîtî zemînekî ji bo niştimaniya Sûriyeyê xurt e, ji bo yekîtiya gelê Sûriyeyê gavekî giring e ku mala Kurd xwe bide hev. Û ji bo avakirina Sûriyeya nû ku Kurd rolekî bêhtir bihêz tê de bileyzin wê baş bê. Ev nake ev nerîna ku hêzên li derdora Rêveberiya Xweser û yê ku bi çareseriya netewa demokratîk bawer in ev gotin. Lê hêzên ku li derdorê Tîlafê û Tirkiyê û hêzên şofînîst nava Sûriyeyê de û bêhtir ew in yê ku nêzîkî ENKS'ê bûn mixabin dema dirêj de ew ê hemûyan li beramber derketin. Yanî beyanname jî derxistin û qebûl nekirin ku mala Kurd nêzîkî hev bibe, yekîtiyekî Kurd a were avakirin, projeya ku heyî qebûl nakin û li dijî wê nake sekinîn, Tirkiye li dijî wê nake sekinîn, ne tenê wilo jî êrîş jî dikin. Yanî dixwazin me ji hev dû bidizin, dixwazin zextê bikin, dixwazin ku ev yekîtiya me neçê serî. Ji bo wê yanî hişyariya di vê milê de pir giring e ku em bibînin em. Yanî ev yekîtiya ku em behs dikin em wekî PYD bi taybet em pê bawer in û em tê de cidî ne û em ê tekoşîna wê nake bidin meşandin ji bo em bigihêne qonaxa ku pêwîst e bigihê. Ji bo wê niha gaveke esasî hate dayîn. Hêzên navdewletî piraniya wan nake jî yê ku serperiştiya wê dikin bi taybet piştgiriya xwe ji bo wê nake dana nîşandan. Yê me jî pêwîst e em zemînê wê nake li nav gel re jî çêbikin. Ew jî pir giring e. Yanî yekîtiyekî ku em bêjin tenê yekîtiya partiyê siyasî jî bê ew nake ne rast e. Yanî tiştên hat bê bêguman yê hêzên siyasî ye. Yekîtiya gel ya esas e. Yekîtiya civakê ya esas e. Rêxistina ji ber gel û civakê xwediyê va destkeftiye ye ne partiyê siyasî. Lê em wekî partiyê siyasî belkî em bêjin Wekî nûnerê siyasî yê vê gelê vê civakê pêwîst e em nerînên me yek bin li beramberî hêzên derve. Yanî em bêjin di di heyet tefawuda Sûrî de, em bêjin Cinêvê de. Em bêjin di raya giştî ya navdewletî de em weke nûnerê vê gelî em wan nîşan dan, ew nakê ji bo me hêzekî mezin e. Ew ji bo raya giştî ya navdewletî ji bo me hêzekî mezin e. Ji bo hêncetê dewletên heyî ku niha hênceta dikin û êrîşî me dikin, yanî wekî derkiriye dewleta Tirkiyê ji bo me pir giring e. Li ser Efrînê, li ser Serêkaniyê, li ser Girê Spî ev navê hemû bine zemîn ku em bêhtir bihêz bibin û em bêhtir karibin em rizgar bikin û rehetî di nava gelê me de jî çêbibe ku her kes destkeftiyê xwe bibîne. Ev nakê rast in ji bo wê yanî yê me em dibêjin gerek em tekoşînayê nakê wekî taybet PYD em bidine meşandin. Ev ji bo me pir giring e. Bêguman nîqaş jî li serê pir wê çêbin. Yanî meselan hinek tişt hene belkî niha ne wextê we ye mirov bixê di rojeva gelê xwe de jî. Ew jî hêzên leşkerî ne, ew jî riya perwerdeya sîstema heyî ye. Yanî ziraviyê ku pêwîst e di dema werê de di navbera Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd û di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî de were çêkirin. Heger em ve xeteriya bibînin, heger em berjewendiyê gelê xwe jî bibînin, bêguman em ê karibin di ziraviyê wê de jî li ser îtîfaq bikin. Lê yanî ez bawer dikim hinek tişt hene ji bo her kesî jî pir girîng in. Yanî tecrûbe li Başûrê Kurdistanê jî hene û tecrûba gelên dîtir jî hene. Yanî yekîtiya esas û rasteqîne gorî nerîna min li ser nirxên milet û civakê tê avakirin. Di parastina nirxên mezin yê ku hatinî avakirin ew jî li ser keda mezin ya şehîda ye, li ser hêzên parastinê yê civakê ne. li ser asayîşa civakê ye, li ser çand û dîrok û zimanê gelê Kurd e, li ser rêvebiriya ku pêdiviyê civakê pêk têne ye, yanî av û nan û kehrebe û jiyana ku pêwîst e bi rûmet em tê pê tê de jiyan bikin, ew ji bo me giring e. Em li ser wê nakê bi me lê wekî dîtir Bawer bike lê di aliyê fikrî de, di aliyê zihnî de, di aliyê hinek projeya de, di aliyê siyasî de îxtîlafên me hebin û ev nake haleyekî tebîî ye, xwezayî ye û sihî ye jî. Yanî ne ne wê ne şaş bê. Pêwîst e yekîtiya me li ser van nirxa were avakirin. Ji bo wê pêwîst nake du hêzên leşgerî hebin, pêwîst nake du rêvebirî hebin, pêwîst nake du cihê biryarê hebin û pêwîst nake ku em Riya bidine dijmina jî ku destê xwe bikişêne nava nav mala me û me ji hevdu bidizine. Yanî ev nakê pir giring e. Ji bo wê niha em bêjin ji bo Yekîtiyê êrîş li ser me pir bihêz bûne. Êrîşê li ser Başûrê Kurdistanê, êrîş li ser Yekîtiya Gelê Kurd e, li ser Şingalê, li ser Mexmûrê, li ser Rojava. Ev hemû êrîşên ji bo ku em nebine yek, ku ji bo em me ji hevdu bidizine, ji bo em hêncet çêbibin ku me nav mala me belav bikine. Ji bo wê Qonaxekî wilqasî bi rastî yekîtiya ku heyî di nava gelê me de dilxweşiyek çêkiriye, rehetiyek çêkiriye. Gelek însan civaka me de îro roj rehetbûnekî didine nîşandan ku êdî hêzê Kurda pêwîst e yekîtiya xwe çêkirine û pêwîst e em piştgiriya wê nakê bikin. Belkî hinek hinek partiyên Kurdî derveyî vê îtîfaqê mane. Hinek hêzên Kurdî li derveyî vê îtîfaqê me ne. Bêguman ême hemû hewldanê xwe dikin ku em ê wanakê jî bêrine nav nav yekîtiyê, nav vê destkeftê mezin ê gelê Kurd. Em wênakê jî bawer in. Her wiha pêwîst e raya giştî ya erebî jî zanibê ku yekîtiya nav mala Kurd ne li dijî hêzekî derveyî mala Kurd e, ne li dijî yekîtiya Sûriyeyê ye, ne li dijî Gelê dîtir e, ne li dijî ereb e, ne li dijî siryan e. Bilakis heger kurd nav mala wî nakê rehet bê yek bê, wê ji bo wê nakê, ji bo xeta niştîmanî Sûrî, ji bo avakirina Sûriyekî nenavendî, demokratîk, ji bo hemû Sûriye wê bêhtir hêz bê ye. Ev nakê pir giring e ku em nehêlin bi vî şêweyî nêzîkî yekîtiya me bibin. Em wecihê wê yê rast bidin, em siyaseta rast ya ku Pişta xwe dide netewa demokratîk, pişta xwe dide projeya demokratîk ya ku niha li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi rê ve diçe. Ev e ji bo me esas ku em karibin vê yekîtiyê bi ser bixin.